Piştî 8 sala miletê Efrînê ji cî warê xwe koçber bû, berê xwe dan Kobanê, Cizîrê, li her deverekê geriyan, çar cara koçber bûn. Piştî 8 sala xebera xêrê ye. Milet tê vegerê cî û warê xwe. Lê bi navê xwe, bi navê Efrîniya. Em ê spasiya her kesî deriyê xwe ji me re vekir. Çi Cizîrê dibê, çi Kobanê dibê, çi Şehba dibê, çi Helebê dibê. Hêdî hêdî miletê Efrînê berê xwe bidê Efrînê. Niha 400 malbet xwe amade kirine. Berê xwe bidin navçeya Şiyê, berê xwe bidin navçeya Cindirêsê, berê xwe bidin navçeya Mabeta. A niha sê navçe milet ê berê xwe bidê wer. Demê pêş de em hêvî dikin her kes berê xwe bidê cî û warê xwe, Çiyayê Kurmênc di vê meha pîroz de, di meha Remezanê de Pîşa me cejna Newrozê tê. Newroza xwe li Çiyayê Kurmênc bikin. Cejna Remezanê tê. Cejna xwe li gundê xwe bikin. Li cem cîran û pismam û xal û ap û metik û xaltîka bikin. Bi me re bin temaşevanên me. Em ê niha derbasî nav dibistana bibin. Em li bajarê Qamişlo ne. 180 dibistan li bajarê Qamişlo deriyê wan ji Efrîniye re vekirin û niha jî miletê Efrîn li wir dijî û niha hazirtî xwe dikin sibeda şifaqê ê berê xwe bidin Çiyayê Kurmênc bi me re bin em ê jî derbasî cem miletê xwe bibin. Ji nîz de hestê wan piştî 8 sala piştî 8 sala hestê wan çawa ne? Ji ber ku gelek di vê 8 salan de jiyana xwe ji dest dan, kal û pîrê me, keç û xortê me li li Cizîrê û li Kobanê bin ax kirin û bi hesret çûn. Em ê niha derbasî ba wan bibin, miletê wan bin, miletê Efrînê bin, miletê xwe bibin. Ji ber ku ez jî ji Efrînê me, ez jî 8 sal ne ji cî warê xwe derketime. Em ê ji nîz de hestê wan hînin ser ziman. Bi me re bin xelekekî gelekî xweş me ji we re amade kiriye. Em ê derbasî nav miletê xwe bin û em hêvî dikin em derbasî Çiyayê Kurmê jî bibin. Em li wir jî miletê xwe serdan bikin. Çawa 8 sala min li wir bername çêdikir, gund bi gundê Efrînê ez geriyam. Ez Kaxirê me. Navê te? Mistefa Weqas. Ser çavê min. Çavê te sax be. Ez ku derê? Merhaba, ez Gorda me. Gorda. Merhaba ji we re. Çawa ne? Tu ji ku derê anê? Em Şadiyo ne. Şadiya, wê ser çavê min. Tu ji ku derê navê me? Ez Selam, ez Rîto me. Rîta, ser serê min. Navê te çi ye? Ceylan. Ceylan. Navê te? Lem'an. Tu ji ku derê? Kurda. Kurda. Ka ma silavkê bidin we jî we ji xwe re dendik anîn em dixwin. Heh, sax be. Heh. Te got ji Kaxirê. Kaxirê bi çi tê naskirin? Li gundê we çi tê de ye? Gundê me bi navê Kaxirê dibê berê îstiraha bî. Yani de kewran diçû dihat li Kaxirê vedihesî. Ha navkî Tirkî ye. Ew navkî Tirkî ye. Îkî axur. Îkî axur. Ewe. Ama gundê me bi güza. Gundê me bi güza. Dare güza. Bi henara. Bi mişmişa êmişxana. Erê. Hulîka mişmişa bi va tê naskirin. Û hîne tirşa simaqê. Tirşa simaqê jî heye. Her tiştek heye. Beîb hene. Her tiştek heye. Ji ber ku temaşevanên me îngî ez gundê Efrînê geriya me, ez her gundekî ser teybetmendiya wan nas dikim ji ber wê. Te çi kar dike berê? Wala min zirîqe dikir ya pilê dikir. Li gundê we de gelek hunermend jî hene. Me cût dikir, hunermend jî hene. Bes ez bi xwe di nav rêxistinê de çand û hunerê de bîm. Tu bi xwe endamekî çand hunerê. Ê govendê? Ê govendê. Ha govendê Efrînê gelekî dewlemend ne. Bi me re digotin firqa koma kala. Koma kala. Em zarok bûn ew kom hebûne. Ewe. Teqrîben 45 sal ne em vê karî dikin. 45 sal ne endamê koma bi xwe Şehîd Serhed e. Eye koma Şehîd Serhed eye. Erê. Ama ji ber ku hemî îxtiyar bû kal bûn jê re koma kala. Koma kevneşopî. Kevneşopî. Erê. Niha çiqas e govendê we hene? Niha govendê me gelek in. Çiqas e? Teqrîben 25 govend me hene. 25. 25. Bes ê Efrînê gelek in. Ê we tenê 25 ne? Ê me tenê he. Folklor eva folklor. Eva ê qedîm ji bav û kala da hebûn evna. Erê. Te bîra gundê xwe kiriye? Ê teban cara me bîra gundê xwe neke em em derdê axa xwe re mirine. Em vegerin ser axa xwe. Sibeta tê here. Înşallah. Bê Xwedê. Îro xew tune. Xew tune em kê rûnin. Ne. Lê Xwe çend saet mane, çend saet mane milet her kes xwe hazir dike sibe de hemî kerwanê birê kevê. Hemî em gîkê birê kevin înşallah em kê herin ser axa xwe. Ser ciyê bav û kala. Erê. Siba wî jî derin? Siba em jî derin. Em tev hev derin. Te got Gorda, ew jî girêdayê Cindirêsê. Girêdayê Cindirêsê Gorda. Gundê bavê Selah rehma Xwedê lê bê, hunermendê nemir Ciwan Hesen, Edem Omer. Erê, rast e. Gundê we jî gelek xweş e. Min vî dikin înşallah demek nêzîk de em li werin wir we bibînin. Înşallah. Înşallah. Saet xweş. Dixwazin tişkî bêjin? Em kê çi bêjin? We bîra çi kirî? La me bîra tebîetê kirî, me bîra Efrînê kirî, me bîra gundê xwe kirî, me bîra mere qismê xwe kirî. Wan jî bîra we kirî, Dara Dara jî bîra we kirî, Efrînê jî bîra we kirî, Kaxirê jî bîra we kirî, Gurda jî bîra we kirî, her kesî bîra we kirî. Her kesî bîra me kirî. Me jî bîra her kesî kirî. Erê. Temaşevanên me niha em derbasî dibistanekê bûn. Miletê Efrîn ji xwe me got dibistana da ev demekê dirêj da li vir ne. Em ê hinekî wan nas bikin. Merheba ji we re. Ehlen we sehlen hevalê Şerîf. Sax be. Navê we bi xêr? Navê min Mehmed e. Tu ji ku derê ye? Ez ji Mîdanek Bezê me. Ji navçeya? Nahiya Reco Mîdanek Bezê. Belê. Ser çavan navê te bi xêr? Ezet. Tu ji ku derê? Ji nahiya Bilbilê. Navçeyê Bilbilê. Kijan gundî? Gundê Bêkê. Ser çavan. Hûn jî ji ku derê ne? Em ji Mîdanek Bezê ne. Navê te? Navê min Şînaz e. Hêvîn Reşîd. Tu ji ku derê? Nahê Bilbilê. Ser çavê me. Niha ev heşt sal ne wê ji Efrîn derketine ne? Erê. Me bîra mîdanek vezê kirî. Me çû bîrê nekirî. Mentîqê me ye ciyem wekê gotî erdê bav bopîro ye. Me bîrê zikretê qiçkî xwe kiriye. Me bîrê rê xweş kiriye. Me bîrê mentîqê xwe kirî lê. Em goçber bînî rehet bîn bes kortiq em rehet bîn em dixwazin em biftilin welat xwe îşte. Ev çend caran wî koçber dibin? Pênc cara em goçber bîn. Pênc cara binê temaşevanên me xelkê Efrînê miletê Efrînê hinek çar cara koçber bûn hinek pênc cara koçber bûne. Tu ji ku derê hat Qamişlo? Em ji Mîdonek Bezê hatin Efrîn. Ji Efrîn em hatin Şehbayê, ji Şehbayê em hatin Tebqa, ji Tebqa hatim Hesekê, ji Hesekê hatim vi derê. Hatim Qamişlê. Niha ger tu vegerê gundê Mîdonek Bezê. Te ku derê kirî serî xwe tu destpêkê here bibînê? Berî gî hem hewşî xwe. Cî ez û bi qiçikê xwe bi hevdu re. Min qiçikê xwe lê mezin kirin û qiçikê min gî pîşê min hindo bîn û gî bîn dahiyê vê şoreşê. Mala te. Mala me re jî xweş e. Lê molî me re xweş û çû nexweş e. Çend zarok te hene? Zarok bi xwe çor qîzik çor lawik ne bes lawê min mezin şehîd ket. Û ê didiyê jî ji min re şehîd îlan kirin ew jî sîr bî û yek min ê sisiyê ew jî hindayê dewsê salî. Retlê ez Şehbayê derketimî. Min rinda bî û heta nika ez nizam li ku ye. Sê zarok te. Erê. De şehîd namirin. Sax be. Şoreş xweş be. Te ji te got ji navçeya Bilbilê? Erê wela ji gundê Bêkê. Te li gund rûniştibû li Efrînê? Ez bi xwe li gund rûniştibîm. Te çiqa bîra gundê xwe kirî? Yanî ez çiqa wa bibîm yanî têrê nakî. Encet yanî gotinê jî me re nikanî temam bikê. Me pir bîrê kirî. Xwe ser vê dinê gî. Û ez zêna nakim yanî naka ez kê herim. Niha piştî ji we re got tu xwe hazir bike wî nê berê xwe binde Efrînê. Hestê te, hesasê te çi bû? Yanî nigê min erd tehmil nekir û ez nizim me çûbîm. Ez îno nakim heta royê naka yanî vê saetê ez îno nakim ez kê vegerim Efrîn. Înşallah xewna we bi cih bê ji xwe em meha Remezanê ye, meha ki pîroz e. Ji xwe cejna Newrozê tê, cejna Remezanê tê. Em ê vî dikin û li cihê xwe bin. Her kes here cihê xwe. Tu li gund rûniştibû, tu ku bû? Gund rûniştibîm. Erê. Te çi kar dikir gund? Min çi kar dikir? Cem mokîn hebî, solûn hebî ez rikoba dişixulîm. Îşte dewar xwedî dikir, der dikir hew bû yanî. Korê me hew bû. Erê. Zeytûnê te hene? Lê zeytûn hene, milk heye, erd heye. Erê. Erê. Te bîra zeytûnê nekirî? Kirî, zeytûna xwe kirî, îşte her şû de dewarê xwe bihewînin, der bikin. Çi qoso dewar me li wir de hêj zirar kir, sê çîl min li wir dihêştin, pêncî dewar me hêşt, motorê ovê me hêşt, xetoz der me hêşt em şûna xwe hişt em lê xistin revîn hatin. Erê wele. Aniha mirovê te merî te li wir ne? Lê merî min mirovê min li wir ne lê. Tu telefonî wan dikî? Em telefînî wan dikin, nişte dibîn ku tişt tune werin. Û elhemdulillah va ku ji derke em ke herin biftin herin doa kîfxweş in. Erê. Te here ku derê? Ez ê herim gundê xwe. Te bira gundê xwe kirî? Belê belê gelekî me bîrê kiriye belê. Erê wela. Te bira ku derê bêtirî xwe kirî ku derê gund? Nav erdê xwe, nav rezê xwe, nav wek dibêjî kerezê xwe, cem min kerez jî hebûn, rez jî hebû, hemî tişt hebû. Bes wek birayê me gotiye me hemî tişt şûnê xwe hiştin û înşallah jê vegere bîznillah. Birê te, xwişkê te, xweyê te ew li ku derê ne? Birayê min li gundê yek heye, hinek li Helebê ne. Her yek karê xwe dike û em çûn jî înşallah em ê vegerin ser mal mewlê xwe, cî warê xwe înşallah. Înşallah em hêvî dikin di demek nêzîk de her kes vegere. Temaşevanên me me re bin ji xwe ev miletê me yê Efrînê hestê wan bi rastî jî dema me re behsa Efrînê dike xwezayiya wir dan standin milê civakî de gelekî xurt e. Binêrin miletê me yê Efrînê her yek ji gundekî her yek ji navçeyekê lê dema digînin ba hev de tu dibêjî ew xwişk û birayê hev ne ew malbetê hev ne. Ji ber ku ez jî bi xwe zarokê Efrînê me, ez zanim Efrîn çawa ye. Niha temaşevanê me re me, em ê herin cem hin kesayetên din jî em nirînê wan. Temaşevanê me em derbasê cem malbatek din bûn, ew jî bi xwe hemû ji navçeya Şîn e. Hûn giştî ji navçeya Şîn e? Em giştî cayê Şînê ne. Ne? Siba wî dê derkeve. Îşallah. Heyş sal wî derketine. Îşallah em ke vegerin ser xwe xwe. Ne? Te bîra ava kehnê nekiriye? Min bîrê vayî kehnê ço kirî, oxê nav hêrişê ço kirî. Ka navê hêra çi ye? Ê meselen binî boxça heye, ê sebîlê heye, ê qirocî ew ê heye, Hesî Xidir heye. Geliyê Şî heye. Geliyê Şî heye. Qestel heye. Qestel heye. Lê. Cayê Hesî Xidir e. Cayê Hesî Xidir e. Me bîrê me bîrê oxe kirî. Me bîrê welatê xwe kirî. Me bîrê heval cilorê xwe kirî. Me bîrê meriyê xwe kirine. Meriyê me sibe da gil îstîqbalê me sikirîne. Gel îstîqbalê me esî ji Efrînê de heta nîvcoyê şiyê. Sibe de dema şivanê me bawer bike îro çiqas telefon ji min hatine ji Efrînê de. Dahûr û zirne hazir kirine hunermend, milet, her kesî siba li benda miletê me ye çawa pêşwaziya wan bikin. Em ê vî dikin wî hemî vegerin. Çiqa Xelîl jî stranek tê çi ji me re bêje? Ev strana jî ê min e, stranê min soz daye Efrîna xwe û înşallah bi sibe re em ê bifitilin Efrînê û em bi vê rojê jî serbilind in û em xêratina we dikin. Te te bîra ku derê kiriye? Bi rastî jî me bîra Efrînê giştî kirî ku her gund bi gund, mal bi mal, nav deştê, Çiya û newalan ber avan me bîra her tiştî kirî. Yanî piştî 8 sal ji astengî û zilmetî û zilmdariyê heştî nehî sisiya 2026 eva eyda Efrîniya ya herî mezin e. Ev yek tarîtiya 8 salan spî vedigerîne. Yanî ne tiştekî dibe vegerekî wisa normal de. Vê vegera mirovek dikare rihekî nû bi me diperiqî. Piranî mezinên me, kal û pîrên me bi hesreta vê rojê, di oxira vê rojê de rehmetî bûn. Jiyana xwe ji dest dan. Yanî îro kêfxweşiya xwe em nikarin parve bikin bi xwestî ku em şan in. Mamoste Şerîf rastî jî hem em şan in hem jî êstir di çavên me de. Arta girî nema. Êstir nema em ê her kêfxweş bin. Em ê vegerin cî warê xwe. Nav li te kir nîrgiz, li te behr û dengiz. Nav li te kir nîrgiz, li te behr û dengiz. Wer we meke wijdansiz, dilê min bûye dengiz. Nîrgiz, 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 nîrgiz. Nîrgiz, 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 nîrgiz. Aman û nîrgiz, dil behr û dengiz. Ya min bikire ya jî min bidiz Nêrgiz, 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 Jînê heya bînê çavê min te nabînê Jînê heya bînê çavê min te nabînê Dilê min bibirîne were tu bikewînê Nêrgiz, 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 nêrgiz. Nêrgiz, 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 aman oy nêrgiz, dil behr û dengiz, aman oy nêrgiz, dil behr û dengiz. Ya min bikire ya jî min bidiz, nêrgiz, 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 nêrgiz. Derbasî cem malbatek din bûn. Li vir jî ew jî li hêviya vegera Efrînê ne. Me got ev 8 sal ne ji cî warê xwe derketine. Tu ji kujan gundî ye? Em pî şeran e Serincekê. Ji gundê Serincekê. Hunermendên mezin Cemîl Oro ji gundê Serincekê ji dayik bûye. Erê. Ne? Erê. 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 Tu 8 sal derketî? 8 sal ne em derket. Em ji Helebê çûn li Erfîn ji Erfîn em hatin Şebe. Şebe em çûn Kobanî. Hatin Tebko em hatin vira. Pênc cara. Erê. Pênc car ne koçber bûne. Em koçber bûne. Yani te hîne mala xwe çênekî tu car din koçber mala xwe çênekî. Em gîşê xwe dêrin û tên. Niha ji te re gotin wînê herin. Em kêfxweş bîn. Em kêfxweş bîn. Kêfxweş bûn. Em me vê sibê dagirî kêfxweşa re. Me dagirî. Me dagirî. Gîriyê kêfxweşiyê. Lê kêfxweşiyê lê. Em şo bîn, em me îno nedikin vî rê bibînin. Em dixwazin em vegerin mal. Te bira ku derê kirî gundê xwe te ku derê? Birî mıntıqê tev de kirî mıntıqê gême. Wî nêzî kela horî ne ne? Ey kelê horî ne. Cî we jî xweş e serincekê. Serincekê xweş e lê. Coye cî me xweş e. Ne. Te here gund ez war mîvandariya te. Ehla û sehlan. Te kê çixat ehla û sehlan. Malê me hafî gö. Jor. Erê. İnşallah me vegerim malê inşallah. Wala me îno nedikir. Vê rivên çiyayê Keleşîrê. Erê erê. Şexurzê Keleşîrê giya ke sengek erê. Erê ji ber ku çiyayê we ez zanim. Erê tu hatî cem me jî gund. Belê. Erê. Belê. Berî vê çend sala tu hat. Erê. Em dixwazin vegerin malê xwe, em kêf xweş bin, miletî me gîş bi zûlê derkevin. Me pir cefa dî. Me pir em zehmetî dî heta em hatin. Qamişlê ji me re xêr hat em bibin welatê xwe. İnşallah. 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 Wal bijara. Merhaba. Navê we bixêr? Ehmed. Wî xwe hazir dikbînê derkeve ne Efrînê. Erê wele. Tu ji kijan gundî ye? Ez ji Kevir Sefrê me. Kevir Sefrê, navçeya Cindirêsê. Ev çend sal tu li Qamişlê? Walla teqrîben dikê cakêm ji Efrîn derket bî niha sol deha sewal orta me ji bî kirî ji mêje. Tu ji Efrînê derket ama tu Qamişlê çiqas sal maye? Ha teqrîben şî solik zêdeyî solkî heye. Em Şehba bîn em hatin em hatin Cizîrê. Lê. Te bîra Kefir Sefrê kirî? Law gelekî. Ya tolê me re li axê me re ye. Tolê me re li malê me re ye. Welatê me re ne? Welatê me re ye. Lê toliyê jî malê me re terbê me re ye. Cehnem û cineta me re ne? Erê wala me hazir kirî işte. Eger bê bê xwedê bê durun em kê em kê bi rê keve der dikin me çi odayî hevde. Bire temaşevanê me tiştê xwe dikin em. Merhaba ji we re. Navê te bixêr? Cîhan Heddad. Tu ji ku derê? Kefrsefrê. Ji gundê Kefrsefrê. Gundê we jî pir xweş e ha. Erê. Ne? Gelek xweş e. Ne? Te bîra gund kiriye? Lê me qewm dibiribî we me hînan dikir em her. Te bawer nedikir te herê. Ana pişî ji te re gotin te here te te çi çi hesiyana? Xwedê ferhê me re qanê wesif kirin. Me re îno neka lo wek xewna ye. Gundî em şo bîne em îno nakin sibe de em hem gundî xwe em hem bajarî xwe. Anha îşeve sibe de. Sibê wînê derkeve. İnşallah. Erê. Tu bigînê gundê Kefir Sefrê tê destpêkê here ku derê? Dê bavê te li wir in li ku derê? Dê bavê min li gund in. Bavê min rehmetî bî her dêkê min li wir e. Rehma Xwedê lê bê. Sağ ol. Ter ser tirbe bavê xwe. Lê ca ê birayê xwe ez em serê gî ez em gî o bibînim. Mişkî çax do nedîne. İnşallah. Ya were were. Navê te çi ye were? Ew qîzê min e. Qîzê te. Te dixwînê? Erê. Te refa çenda ye? Safê pêncê. A pêncê Kurdî tu dixwînê. Ne? Te here gundê Kefir Sefrê? He? Erê. Te Kefir Sefrê belkî nedîbê ne? Tu biçûk bûyî. Na em nediye. Te çend salî bû derket? Nîm ez Sê salî bû. Bine temaşevan me sê salî bû. Ana iş 13 salî. Yani 8 sal nû derket. Na deha sal. Ha. Böyle. Ana te te süre dîne süretê gundê xwe. Bes fîdok. Te vîdyo dî. Gundê me xweş e ne? He? Efrîn gelekî xweş e. Efrîn gelekî gider xweş e. Lê bile bile. Ka tu jî were. Ka were were tu jî were. Erê. He. Ka were bi sirafkê bidin te jî. He. He. Sağ be. He. Sağ be. Weş tu bixêr hatî. Kala em te jî nas bikin, temaşevan jî te nas bike. Ser çavan bixêr hatine. Ez ji xwe te nas dikim. Ekîd me bi te nas dikin. Erê. Ka ji bo temaşevan te nas bike. Ez jî ji Mehmûd Tirmîşa ji Mehmûd Mûsa ji gundê Tirmîşa me. Erê. Em jî teba tabî salek û di sê mane viderê ne. Zaten ji Şehbayê em bi hev re hatin Qamişlo. Em li Qamişlo man. Em jî pir şan e. Me xwest em jî vê bi vê hemlê re herin gundê xwe, me bîra gundê xwe kirî, me bîra cîranê xwe kirî, me bîra xwişk û birayê xwe kirî, dê û bavê xwe, me ser tirbê te tirbê miriyê xwe. Em jî bê hesretin îşa demekî nêzîk, nêzîk, nêzîk em hema bi roja li pê vê grûpî em jî herin. İnşallah. Ana tu nare te Na ana em vir ne min cewla didî îşa herin. A didî a sê me herin. Ha Mehmûd temburvanekî gelekî hêja ye. Endamekî çand û hunerê ye. Çiqa em hatin gundê we, me bername çêkir, we re çêkir. Ne? Tembûra te hîn elba te ye? Heye. Ne? Erê. Tu cara me re bê tembûreke jiyan bike? Nabe jiyan e tembûr. Tembûra me re jiyan e, jiyan e, heyat e. Wê rojê Rêvan tembûrvanê li Şêx Mesûd bû. Erê. Te dî gelekî zehmetî û ew dînyanê. Dema Şêx Mesûd derket tenê tembûra xwe bi xwe re anî. Rast e. Binêrin yanî ji xwe. Navbera Kurdan û muzîkê çiqas ji hev ve nêzîk e? Pir nêzîk e, pir pir. Em jiyan e, heyat e. Em bê hevde nike biheşin. Tu çend sal e tu tembûrê dixê? Bi Xwedê gelek ji ve ez 89 demî tevî vê rêxistinê komê bîm. Lê ema tembûr û arg û alet muzîkê ji 96 97 heya no min dest pê kir. Erê. Kam vê zarokna jî nas bikin? Te navê we çi ye? Esmet. Esmet? Navê te? Emer. Hûn dixwînin? Na. Wî na naxwîne. Te inşallah wî herin gundê xwe wî nûr bixwîne. Ne? Hûn kêfxweş in wî ne kem gundê xwe? Kem in. He? Pir kêfxweş in. Pir pir. He? Lê tu? He. Tu pir kêfxweş e. Te gund belkî tu çûk bi derket. He? Yani çend mehekî bû tu? Yek sal nîvî bû ji Efrînê derket. Ana mezin bûye. Em ê vê dikin tu herê em ê ji werin mîvandariya we bikin ne? Tamam. Spasiya we dikin. Ev ê jî sibeda berê xwe bidin Efrînê kam yani silav kir wan jî bikin. Merhaba ji we re. Merhaba. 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 Merhaba ji we re. Merhaba. Merhaba. Ka ji we kî sibeda here? Tu kî here? Tu ji ku derê? Ez ji Nohiyê Şiyê me, ji Tirmîşo me. Nahiya Şiyê yanî bajarê min e, navçeya Şiyê. Şiyê, navçeya Şiyê. Tu ji gundê Tirmîşo ye? Gundê Tirmîşo me ala sala. Kê ji te re got, çi wext te re gotin tê here? Vê nîrûyê wa gotin. Îro? Îro ji te re gotin? Navê te nivîsandibûn, gotin tê here. Erê. Ne? Erê. Gundê Tirmîşa jî pir bilind e. Erê bilind e, erê bilind e. Bayê hênek tê wî li heye. Ne? Ji deşta Hemqê tê. Erê. Te çiqa bîra gundê xwe kirî? Pir. Ji dey heddî xwe me bîrê kirî. Bela temaşevana re bêje ana kemerê bilind. Pir me pir bîra gundê xwe kirî. Em dixwazin em bi silamete hatin, em bi silamete jî herin. Me berdelê vê tiştî jî miletê Efrîn pir da. Yani ji dey heddî xwe hat têşandin jî û bedelê herî giran jî me da. Di vê rêya de û em ne pûşman bin jî yanî ji bo vê rêyê ji bo vê hedefê înşallah jî em ê armancê xwe bigihînin. Yanê welatê me re xweş e. Lê teba teban welatê me. Ciyê bavpîrê me re ye. Mara ye. Ciyê em lê mezin bîne dayik bîne. Yanê tu çiqas vegere jî tê vegere gundê xwe. Gundê xwe erê. Tu heşt sal ne tu ji derketî. Erê. Heşt sal ne te gundê xwe nediye. Nediye me nediye. Te pir bîrê kirî. Tu li gund mezin bûye? Ez li gund mezin bûm erê. Te tu cara te ji gund bar nekiribû? Na, bar nekir. Niha malbata te li ku derê ne? Malbata qeçikê min gil vir in. Li bi te re ne? Min re ne. He. Çend zarok te hene? Çor. Xwedê bêre. Xwedê ji te razî be. İnşallah demek nêzîk de em ê werin gundê Tirmîşe ba te. Ehla wesehlan. Tu cor berê dîsa cem. Berê jî ez Te bi pîrê re Erê. Pî dê kom bî we emrê xwe sed sal. We 100 sal. Ha, we te ver muqabele çêkir. Saxî ne? Na Xwedê rehma xwe lê kir. Rehma Xwedê lê bê. Erê tê bîra min stran jî ji me re gotin. Erê. Belê, belê. İnşallah demek nêzîk de em we bibînin. Vanê me niha sibe bû. Saet şeşê sibe bû. Milet her kes berê xwe da ba melebê dazdehê Azarê li vir a. Niha li vir milet xwe birêxistin dike wek Meclisa Efrînê li vir e. Merheba ji we re. Merheba dem baş. Wat bê ji we re. Sax bê, sax bê. Ev rojek dîrokî ye bi rastî jî. Em destê we jî sax bê û ji xwe niha hêviya her kesî vegerê. Bi rastî ji bo me xewn e, ne tenê dîrok e. Xewnek ku em piştî neh sala, em derin sala nehemîn, em wek gelê Efrîn em ê hêdî daxî ku em ji Efrîn derketin tedî em wek cesed derketin em rehê me li Efrîn ma hîro roja ku rih û cesed bi hev gînin. Belê. Niha em ji dû de nav milet digerin. Hêviya her kesî mezin ji xwe vegere. Lê tenê niha sê navçeyan bêje rêz de. Navçeya Mabeta, Şiyê û Cindirêsê vane. Lê kesê hedê din bi ji wan re digot, digot na hîne dûra me nehatê. Gelo ew ê kengî bi rê keve? Bi rastî gel hemû bi wê eşqê, bi wê hêviyê ku hema yek berî yekî biçe. Em ji çima sê navçe û çima vê edeta ji ber ku fewda çênebe. Em niha di halekê de jiyan dikin, ser rê li nav Efrînê fewda çênebe, me got em ê beş beş rê kin, niha em 400 malbet bi xêr û selamet rê dikin Efrîn. Belê, niha em bêjin nav kerwanê 400 malbet e, kerwanê din ê kengî bi rê keve? Kerwanê din hemin ê mubeşir, ev gel gihîşt Efrînê, kerwanê din bi rê dikeve. Yani em mizgînîk din didin gel. Her kes xwe hazir bikin. Niha em bêjin li em bêjin devera Cizîrê çi qasa miletê me li vir heye? Yani em zêdeyî 12 hezar malbet hene, zêdeyî 10 hezar malbet. Ema kerwanê din mubeşir dî vê kerwanê bi rê Ev tenê Qamişlo li em bêjin ji Niha dextê herî mezin ser Qamişloyê, me got em ji Qamişlo de dest pê bikin. Niha wek meclis em bêjin hêjmara miletê me çi qasa li vir e mesela? Ne tenê Qamişlo, li Cizîrê tevayî ye. Yani ne kêmî 70 hezar însan niha mewcûd e. Ne kêmî 70 hezar însan niha mewcûd e. Ema ema bi Newrozê re em her keskî bigihînin Efrînê. Em jî dibêjin Newroza we ji niha de pîroz be miletê Efrînê niha her kes ji vegerê. Em bi hêvî ne. Ji xwe niha em bêjin kerwanê yekê ji Qamişlo dest pê dibe lê em bêjin niha Dêrik heye, Dirbêsî heye, Amûdê heye, Çêlaxe heye, Girgêlekê heye, Hesekê heye. Miletê me tevahî wê jî xwe amade bikin. Ji xwe niha miletê ji Qamişlo derkeve berê xwe bide Hesekê û ji wir jî ê derkevin berê xwe bidin. Merhaba ji we re. Ehla wsehlan. Wîn birê ketine. Erê. Wîn di ereba xwe de ne jî. Erê em hir û rojek yanê pir kêfxweş in e. Tê bihesibînê hene yanê hir û em hine bi dinyê ketine û em ken ser xwe xwe Efrînê û em ê bibînin mal û mewalê xwe li Efrînê û înşallah dilê dayika guh şakê û em li nêva rû kana sekinî bîn. Dilê bavê min jî dixwest bi me re here lê lê wî nikirî me re biço berî me çû. Wefat kir ev û hefteka gêndi bî. Xwedê rehmê xwe lê weke dilê bavê min jî eyn çavê xwe jî li vê rêyê bî. Dixwest bi qiçkê xwe re here. Wefat kir nikirî me re biçiyo. Ez jî dixwazim miletî me yê Efrîn pir kêfxweş bibe li benda me bisekine. Em ê pêgîne piştî heşt sal û goçberiyê yanê me her tiştik dî yanê goçberiyê me pir zehmet bî. Bavê te li ku derê çûye rehma Xwedê li bê destpêkê li ku derê wefat bûye? Li Qamişlê wefat kir. Qamişlê. Yani yani dixwast vê roj bigîne vê rojê û negihîştê. Erê walla dixwast bigîne vê rojê timî digot wer û siba ew hilmê xwe bî ew rêka xwe bî dixwast bû derê gînê digot bila li derê ez bimirim. Û Çend salî bî bavê te? Bavê min 67 sal bîn. Hezar rehme li gora wî bê. Bi rastî jî temeşvanê me gelek însanên me bi hesret çûn. Çavê wan tim li rê bû, riya Efrînê bû. Lê em bêjin li vir ketin bin axê. Tenê niha tabîtê wan derin. Hezar rehme li gora wî bê. Bavê te navê xwe çi bû? İbrahim bî bavê min. Ji ku derê ye? Ji gundê Şorbe bî. Gundê Şorbe. Hezar rehme li gora wî bê. Lê êwe bê jî û em dixwazin miletî me kêfxweş bê û em herin miletî me jî yek çêl vir nemîne û her kes biftilê erdî xwe û em bi vîn tifiqiyê pir razî ne û her kes biftilê malê xwe. û em biftin malê xwe bes yani em pir rahat bûn. Yani me goşber pir dî yani em bûn eqlê çarê em rehil natin Şehbayê, Şehbayê em hatin Tebqayê, Tebqayê em hatin vi derê. Bi Xwedê goçbere pir zehmet bî di berf û baranê de, zivistanê de miletî me yê Efrîn yani gi derdiket. De ana wî ji hesekî ji derdikevin berê we li çiyayê Kurmênce wî bi xêr û selameti bigirîn wira. İnşallah em ê bi xêr û selameti pê gînê dimilîn vî îtîfaqiyê de û em dibin bê serok cihê nabê û em hezar in 21 hezar in hevalê me kevir û zinar in cineta me kil û dar e welatê me Kurdistan e serokê me Abdullah Ocalan e. Gelek. Temaşevanên me li vir jî dayikeke Efrînî li vir rûniştiye li benda rê ye. Merheba. Ka ez werim ba te. Ez rûniştim. Navê te çi ye? Navê min Zeynep. Zeynep. Ji xwe navê Zeynepê li Efrînê pir e. Ne? Ji ber wê stran jî heye. Erê. Lê ji kijan gundî ye? Fafirtînê. Fafirtînê? Îro milet tu rû derê. Erê wele miletî derê. Em neke herin îro. Tu rû narê? He mala me li vir li Hesekê. He. Yani hiro ne dûra te ye? Na ne dûra min. Tê çoxe rê? Ê wele nizam. Te bîra şêrawa kirî? Min ê bîrê kirî. Fafirtînê. Gundê me xweş e ha. Gundê me xweş e te diye? Lê? He. Herê min diye. Êwe. Tu çiqas sal ji gundê xwe derketî? Bû heşt sal. Heşt sal e tu ji gund derketî? Erê wele. Emrê te çiqas e niha? Emrê min 80 ye. 80 sal. Dergî jiyana xwe li gund derbas kirî. Erê. Heft sala me li hewê derbas kir. Şehba. Şehba. Û bû salek û sê meh jî em li vir derbas dikin. Te li li gund çi hebû? Cema erd hebû, pez hebû, çi hebû? Li wele erd tune ne, işte çêlek hebûn, pez hebû. Çêlekê te li wir man? Çêlekê min lawên vegeriye ser çêleka wî li gund. Nan vegerê. Welê ez jî li vir mam. Te çiqas ev bîra gund kirî? Mekin. Pir. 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 Mera ji gundê xwe derkeve zehmet e ne? Lê zehmet e. Mera Ana milet bi rê dikeve tî jî çixar wan dine rê. Erê. Ez ji xwe re lê nêrim. Te dixwaze na vegerê. Lê heta dorê me were. Ha. Em ê vî dikin inşallah tu vegerê. İnşallah. Saeta te xweş. Te jî xweş. Belê te bes varên me hêja. Ê li vir jî keçkên Efrînê bi stranên xwe û dahûla xwe kêfxweşiya xwe tînin ser ziman. Meşvanê me niha em ji Qamşo derketin me berê xwe da Hesekê niha bi hezara jî gelê Efrînê li vir e. Ji xwe Şêx jî li vir e. Erê ez qurban erê. Roj baş siba te bi Sağ xêr. be yalo ser ser Rojê çava. gir û xweş e. Ya bes xweş e. Lo em bi hezretê vê rê bûn. Hey sor me tergah Efrîn kirî. Me Efrîna xwe berdoyî. Dar darê berê xwe berdone. Em hatin va derê. Em hatin Şabayê, Şabayê em hatin va derê. Heger hezara bimama cenazî minê biçiya. Hema. Erê walla xewna min bi cih hat. İnşallah em ê vegerin Efrîna xwe, gundê xwe, nehiya jiyê, xeyo her nav dar berê xwe. Ava kaniyê vexin. Ava kaniyê vexin, ava gelê circa me vexin. Ha xeyo em ê herin nav dar xwe zeytûnê, em ê hedar xwe hemîz nemîş kin, em ê dara xwe zeytûnê maç kin. Em ê her nav çayê xwe kewsan em ê birev kin, dar hejîla, behîva, ila gûza em bi hesretê vê tiştî mûja, tirî, walla bi hesretê vê tiştî ne. Ana milet jî wir hêviya we, miletê me yê Efrînê. Xwedê ji giştika razî bê walla ew jî em çiqa em yanê em çiqa ecele dikin hew ji me bêtir ecele dikin hew jî bi hezretê me li îstiqbalê me sekinîne bi def bi zurne milet got îstiqbalê me sekiniye yanê hew jî înan nekirin vê rê bibînin û me înan nedikin vê rê bibînin dîsa em spas dikin ê vê yekbûna çêkirî em spas dikin General Mezlûm Ebdê û va yekbûna çêkirin. Destê me û miletê me Efrînê bi hev gînin înşallah. Seheta we xweş, Xwedê ji we razî bê. Xwedê van miletî me giyan bi Efrînê bi silamete bi milmeketê xwe gînin, bi Efrîna xwe gînin. Lo em mirim derd, walla ez mirim, walla ez nikom dekim, bi dest gî ya nikom dekim, walla nikom dekim. Bi çare me nikom dekim. Ez nikom zom, ez çêrêm. Me bîro Guristanê dixwe girî, tirbê dêk bavkê xwe girî, ê qiçkî dixwe girî. Ê hevok jîrano, destî me ji ehbabê me qut bîne, ji merî me qut bîne, ji xak birakê me qut bîne. Em bi wê hesretê ne ya me ev dibînin, me îro nekir, bes êdî seyr wek bes min mentîqê kir. Belê yanê sed mê min re çêbê, sikê qelbê şabî nekare min re çêbê. Niha tu bigînê Şiyê, tu bigînê Efrînê, tê destpêkê herî ku derê? Destpêkê ez gem ser Guristana. Dest pê kem ser Guristana û nav dorê zêtûnê û min ji wead kir dîsa ez ê dubare bikim eke bi dorê zêtûnê sê roj xew kim. Sê roja tê bin dara Eke bi dorê zêtûnê xew kim. Hemîz demiş ku xew kim. Çû tu zorkî xwe qiç kî çik dikî hemîzê xwe. Eke ji dora zêtûnê ba rengî bikim. Xwedê vê dikin. A nam li bajarê Hesekê ne. Tê berê xwe bidê Efrînê û Şiyê. İnşallah. Bîznê Xwedê inşallah. Rêya we ji dirêj e. Dirêj e inşallah bi saet duha dewek ro inşallah em pêgînin bîznê Xwedê inşallah em pêgînin. Em ê vê dikin. İnşallah Xwedê ji we razî Em ê li wir hev dibînin. İnşallah em ê li wir hev dibînin. Allah selam saet xweş û zerîf ez qurban te. Merhaba ji we re. Ahla ve sahla. Wîn xelkê Efrînê ne? Erê. Ne? Erê wala. Îro îhsasê we çi ye? Şuurê we çi ye îro? Îhsasê me em kêfxweş in, em dixwazin em vegerin Efrînê ser xwe xwe. Em kêçûk in. Ne bes e. Tim em Bes e, ne? kêçber bin bes e. Bes e. Em mirin erê wala. Hey sar bes e. Bes. Tu jî? Tu dibê çi ji bo hûrû? Şuurek nayê gotin. Nayê gotin. Yani na. Yani Yani ger tu bêjê tu te bîra ku derê kirî Efrînê? Em ê bin me bîra axa xwe kirî welatê me yani Efrîn nayê ji bîr kirin. Heya mirinê ye. Yani em ê herin. Me xwe dayê jî înşallah em ê herin. Tu dibê çi xwaro? İnşallah em ê vegerin, em ê vegerin Ha herin ha em li bendên. A na Em ê herin milet ser her kes carê dibine. xwe. Em ê herin ser carê xwe inşallah. Ser bilindi, ser keftin inşallah. Te bawer dikir û ji kê te vegerin? Na wala me bawer dikir, çi me bawer nedikir. Lekin lê. Her hêviyê me xurt in, hêviyê me Erê erê mezin in. inşallah me enewtî me jî bilind in, em ê vegerin inşallah. Xêr û selamete. İnşallah. İnşallah her bi xêr selamete her kes bigîne mala xwe. Kevna cî xwe girin, ala misak dike çû bê. İnşallah her kes sêrû mala xwe gire. Hazretî xwe bikin. De. İnşallah bi Saeta selamete. we xweş. İnşallah bi xêr selamete. Ji dû de em ketine nav gelê xwe, gelê Efrînê. Di dibistana de em nav gel geriyan. Hestê wan ji nîz de me nas kirin. Bîra Efrînê kiribûn, bîra dê bavê xwe kiribûn, bîra xwişk û birayê xwe kiribûn. Ji ber ku heşt sal ji Efrînê dûr ketibûn. Niha em li Hesekê ne, li vir bi hezara milet li vir kom bûye. Li vir bi hezara erebe kom bûne. Niha berê xwe didin Efrînê bi rastî jî hestekî nayê gotin. Yanî çiqasa me re behsa êşa koçberiyê bikê ti cara me re nikarin bi dawî bikê. Ji ber ku gelek kes hatin bi hesreta axa welatê xwe çûn. Li vir ketin bin axê. Niha em dinirin em miletê Hesekê li vir e, em miletê Cizîrê li vir e, em ê jî miletê Efrînê li vir e, xatir ji hev dixwaze. Bi rastî jî bi navê Efrîniya carê din spasiya miletê me yê Cizîrê dikim, Kobanê dikim, ê deriyê xwe ji Efrîniyan re vekirin. Piştî 8 sal a niha jî milet carek din vedigerê cî warê xwe, em ê vî dikin jî Her kes her cî warê xwe ev niha 400 malbet e û demê pêş de jî kesayetên din malbetê din ew jî herin Efrînê û miletê Cizîrê û Kobanê li wir bibe mîvanê wan. Temaşevanên me em jî dibêjin bi xatirê we bernamek taybet bû lê bernamekê gelekî kêfxweş bû bi êş bû ji ber ku hestê 8 sala me anî ser ziman. Bi xatirê we.